Navê min Suad Hisên, Hevseroka Mudîriyeta Çand Huner ya Herêma Cizîrê. Eynê demê de Komîteya Medekar ya Şeşemîn Mihrecan û Hunera Jin. Belê wek hûn dizanin ji xwe her sal ev mihrecan tê darxistin. Bi boneya heştê Adarê wek Desteya Çandê ya Herêma Cizîrê jî wek fealîkî di hundirê pîrozbahiyên heştê Adarê yê ku em her sal vê mihrecan em dardixin. Em mihrecana xwe ya şeşemîn e ku em dardixin. Ev qedera mehekî zêtirî mehekî hazirtî wê hat çêkirin. Taban wek komîta derketî jî hazirtî wê wek komîta em hevdû rûniştin him desteya çandê him him mudîriyeta çandê di eyn demê de hevalê me yê tevgera Hîlala Zêrîn, hevalê me yê tev çandê bi hazirbûna muqataa her du muqataa Hesekê muqataa Hese ya Qamişlo jî di netîcê de komîta jî derket û êdî vê vê komîteyê karê xwe dest pê bike ji bo ku hazirtiyê vê mehrecanê bike. Wek me got jî ev mehrecan ji xwe bi boneya heşta hatina heştê Adarê bi vê munasebetê jî em ji niha de heştê Adar li hemû jinên cîhanê em pîroz dikin. Wek dirûşmeya wê jî slogana wê jî jin giyanê çandê zindî dike. Bi vê dirûşmeyê me dest xebatê xwe kir. Êdî ev wê di roja bê derxistin yanî yek û di duê adarê wê dest pê bibe. Wek bernameyê ku jê re hazir bû yanî kesê ev mehrecan jî edebî ye wek gotî wêjeyê herî zêde. Belkî we di şirot û naveroka mehrecanê jî we di reklama de we dîtibe. Her wiha kesên şêwekar dikarin tevlî bibin, karê desta ye. Gelek kar wê tevlî mehrecanê bibe. Taban di kêleka we gotî em bêjin berhemê wêjeyê ji we gotî ji karê desta jî şêwekarî ye. Berhemê hunerî jî hene. Hinek komê me yên xweser wê tevlî bibin. Şano wê çêbibe. Yani we got di xilalê du roja de wê beşdarbûna şano, komê muzîkê, komên dengbêja wê wek bernamecê hunerî wê beşdarî festîvalê bibe. Wê nîşandana hinek filmên jina di mehrecanê de wê bê kirin, nîşandana filmê wê çêbibe. Dervê wî ya jî îsal me hinekî hinek tiştên cuda me xistin di mehrecanê de. Yani me me got hinekî mehrecan ya şeşan e, me got gerek hinekî guhertina. Yani hinek ev hinek tişta bike ku ev mehrecan rastî jî xurt bibe. Dema tu behsa jinê dike çand tê bîra te dest pê kê. Yan tu behsa çandê dike jin mubaşereten yanî otomatîkiyen tê mejiyê te. Yanî tu nikare jin û çandê ji hevdu veqetîne. Yanî eleqeyekî pir xurt heye heta yek e yanî tu nikare wan ji hevdu cuda bike. Yê herî ku zêde rastî jî çand parastî yek jê jin e yanî jinê we got him afirandî him parastî heta roja me ya îro hatiye. Dibe ku çiqasê biriya siyasetên we gotî desthilatdarî hinekî hatiye çewsandin ya hinekî tune bûye ema her tim parastina çandê jinê kiriye û wek xetekî dimeşe. Yê herî ku tê me tê xwestin çi ye em hinekî vê xurt bikin em hinekî bidin pêşrastî jî çanda jin. Zehmetî mehrecana hene ne ku belkî gelek car em dibînin dema du roj tê darxistin êdî tenê ewa ser dikê em dibînin lê ema pişt dikê jî gelek hazirî jê lazim in heta ku yan saetekî yan du saeta yan sê saeta tu tiştekî ser dikê dar bixe yanî çi milê wêjeyî bin çi milê hunerî bin ewa gotî karê hunerê karê çandê wextekî dirêj hazir tê jê lazim e heta rastî tu nîv saet yan saetekî ser dikê dar bixe. Zehmetî me jî aliyên nivîskara de hebûn. Yanî çawa me got jî hinekî jin aliyê wêjê de hîna tam xurt nebûne. Hene hejmarek ema gereke bêhtir hebin. Hinekî zehmetî jî em vê alî de dikişênin. Hejmar kêm in. Lê ema em me gotî hedefa me ya mehrecanê jî bû ku rastî jî em qelema jin em xurt bikin. Bi xurtbûna jine em wê demê dibêjin wellahî mehrecana me rastî jî bi ser ket. Feqerê we gotî hunerî, beşên hunerê, komên muzîkên, şano, govend tevlî bûn. Karê desta heye. Ew gotî me'rûf e cilûbergên kurdî wê hundir de wê wê hebin. Sûretên fotografî yî ku jina teswîr kirin yî ku balkêş ew ê hebin. Tişta herî balkêş ku di vê mehrecanê de jî salên berê tenê me ser mistewa herêma Cizîrê çêdikin an ser mistewa Şemal Şerq çêdikin. Ema îsal heta ku dervayî Sûrî jî dikarin beşdar bibin yanî derî ji her kesî re vekirî bûn û ku beşdar bibin. Yanî pêkhatiya gotî Kurd û Ereb û Suryan cihê xwe tê de digirin. Ema wek aliyê berhemên wêjeyî ji xwe hîn di dawiya mehrecan hîn bibînin wek gotî wê bên eşkerekirin çend beşdarbûn çêbûne, kî xelat girtiye, kî negirtiye ew wê roja dawî de wê diyar bibin. Ji xwe me wek gotî komîte hene, komîta nirxandina berheman, berhemên wêjeyî him erebî him kurdî. Kêleka wê jî berhemên ku mesela wek karê destan e, wek şêwekarî ye, wek desteya çandê wê berhemê we îxtîna bikin. Yanî wek gotî tişta xweşik bin ew in û we hejmarekî him wek demekî ji wan kesan re ye wê berhemekî berhemê we bên îxtînakirin. Û em ji niha de jî spasî her kesî kin ku rastî jî beşdarî vê mehrecanê bûne û dawî de dîsa jî em dibêjin 8 Adarê li hemû jina pîroz be.